Duh Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Niştîmaniya Hêzên Şoreşê û Opozisyona Sûrî desteyekî serokatî û siyasî û serokekî nû hilbijart û serokekî nû ji bo hikûmeta Sûrî ya demkî raspart. Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Niştîmaniya Hêzên Şoreşê û Opozisyona Sûrî Enes El Ebdê bo cara duwemîn weke serokê hevpeymaniyê hilbijart. Her yek ji Doktor Ebdulhekîm Beşar û Eqab Yehya û Dîma Mûsa weke cêgirên wî hilbijartin. Her wiha Ebdulbasit Ebduletîf weke Emîndariyê Giştî yê Hevpeymaniyê hilbijart. Civînên Desteya Giştî ya Hevpeymaniyê duh roja Şemiyê li Istanbulê di bin navê Şehîd Ebdulbasit Es-Sarûd de hatine lidarxistin û raportên siyasî û rêxistinî û rewşa Idlibê û gundewarê Helebê û Efrînê hatine baskirin. Her wisa Desteya Giştî ya Hevpeymaniyê Serokê berê yê Hevpeymaniyê Ebdulrehman Mistefa weke serokê nû yê hikûmeta demkî hilbijart û desteyekî siyasî nû ji 19 endamî hilbijartin. Serokê nû yê Hevpeymaniyê Enes El Ebdê wiha got, Biryara hilgirtina pirsyara serokê Hevpeymaniyê biryareke wird e û zehmet e û em ê gelek zehmetiya di dema were dibînin. Her wiha serokê Hevpeymaniyê got, Armanc ji kar û xebata min ew e ku hevpeyman bi rastiya nuênerê şoreşê opozisyonê be û gotina hemî xelkê Sûriyê bike û rayekî giştî dirust bike û fişarê li ser dewletên zilhêz û xwedî bandor li Sûriyê de bike da ku rolekî baştir di Sûriyê de bibîne. Îro jî civînên xola hevpeymaniyê berdewam dibe, wê basa gelek doseyên giring bike, di serî de jî dawîn pêşhateyên siyasî û meydanî li bakurê Sûriyê û tawanên şer derheqê xelkê sivîl de, piştî êrîşên dirind û hovane yên rejîma Esed ku piştevaniya hêzên Rûsî encam dide û hemî avahiyên sivîl û tenduristî û pizîşkî û jêrzemîn rûxandine û wêran kirine. Her wiha dê rewşa penaberên Sûrî û bi taybetî penaberên ku Libnanê dimînin û binpêkirinên ku derheqê wan de têne kirin îro di civînan de wê were gotûbêjkirin.